Ez Heval Hêvî Seyîd im, Rêveberiya Herêma Cezîrê a Malbatê Şehîdan im. Ji xwe em vê tecrîdê em qet qebûl nakin. Ji xwe destpêkirina ew kompla ku li ser Serok Abdullah Ocalan çêbû, komplok navnetewî bû, bi girtina Serok bû. Ew di fikra va dewletê navnetewî bi girtina Rêber Apo wê Kurda tune bikin, wê mafê Kurda tune bikin, wê Kurd nemînin di hemû cîhanê de. Ê bes mixabin ew girtina Serok Apo bû bele li ser serê wa. Dema ku Serok Apo hat girtin jî ji xwe Serok Apo ji war got, Got qet nefikirin hûn me tune bikin, hûn Kurda tune bikin, ez ê bime bibim stîrîk di hundirê qirka we de ne derdikeve û ne dadikeve. Yanî ew ê bibe belel serê we ev girtina wî. Yanî rastî bû belel serê we girtina Serokatî. Yanî dema ku ew serok girtin birin Imraliyê, di hundirê Imraliyê de Serok Apo dibistanek çêkir bi fikr û felsefa xwe. Yanî fikr û felsefa wî erê Serok Apo di nav çar dîwara de ye, bes fikr û felsefa Serok Apo li hemû cîhanê tevayî hat belakirin. Di hepsa Imraliyê kir dibistan. Dibistan bi fikr û felsefa xwe kir dibistan. Di hundirê wê hepsê de gelek Pirtûk hatin derxistin. Gelek pirtûk hatin derxistin di wir de tiştekî ne hindik bû. Ew di fikra we de bi girtina serokatî em ê wê fikr û felsefa serok wê kurda tune bikin. Bes mixabin gavê herî serkeftî hatin avêtin, şoreş hat lidarxistin, fikr û felsefayê li hemû cîhanê hat belakirin. Ji xwe dema ku ev tişt me bihîst tiştekî pir zehmet bû giran bû ser me rastî dema ku hat çêkirin. Em ne dûrî yanî dewleta Tirkî tim karê wê kompla çêdike tişta çêdike. Yanî dema ku agahî wilo hat ji me kirin rastî em pir pê êşiyan tirsa me pir ser serokatî bû. Em derketin kolana jî hember vê tiştî em sekinîn. Me got heta agahîk neyê em ji kolana jî nazîvirin mala xwe divê agahîk serokatî bê. Yanî bes agahî tenê em ne razî ne. Em azadiya serokê xwe dixwazin rastî. Yanî yanî em bê serok em qet jiyan nabin. Em azadiya serokatî dixwazin. Armanc armanc jê çi yê? Yanî ew di Guhdar dik yanî dema ku tiştekî wilo bûyerê wilo çê dikin ew dibêje em ê bine bê yanî ev milet heta kîja astê şopdarê rêberê xwe ye. Yanî her demekê tişkî dike dibîne ka em ê bine bê ev milet heta kengî şopdarê rêberê xwe ye. Ê bes dema her tiştekî wilo çê dikin komplekî çê dikin dibîne ku milet şopdarê rêberê xwe ye heta Ta deqa dawî, nuqta xwîn di canê me heta hebe jî em ê şopdarê Rêber Apo bin û şopdarê xeta şehîdî xwe jî. Gotina min î dawî ez heme heme miletê Kurd tevayî ez wa hemiya silav dikim. Ji xwe ez Rêber Apo jî li vir heta Imraliyê ez wî silav dikim û em bi hêvî ne. Ku serokê me azad bibe. Zaten serok azad e. Min niha min got, min got fikr û fels erê di nav çar dîwara de yê, bes fikr û felsefayê li hemû cîhanê hatiye belakirin. Serokê me azad e.